Bismillah. Digel zincîra gunehêt mezin bi anahiya Xwedê di vê xelekê dercê behsa guneheka gelek mezin kin ku ew ji xwarina malê êtîmî ye. Êtîm ew kese ye ew ê babît miretin û hêş ew balix nebîye. Gel balix bî şwêrê wê ve nayête gotin bûyî êtîm. Her wesa elema dibêjin ew kese ji dikevit bin babê êtîmê ve ew ê dey babêt wî lê hinda bîn. Yan ji neb rêkeka şer'î hatî ser dinyayê û kes xwe lê nekite xudan. Kes xwe lê nekite xudan. Bije xwarina malê vî gelek gelek zulmek mezin e û gelek guneheka mezin e ji kebaîran e. Xwedê Teala dibêje wela teqrebu malel yetîmî îlla bîlletî hiye ehsen. Tu xwe nêzîkî malê êtîmî neke. Îlla ku rêkê nebe te bo wê baş, bo vî êtîmî baş. Heta yebluğa eşuddehu. Heta evê henê balixet bit anku eql cesediyen ji temamit bit û her wesa eqliyen ji temamit bitin. Hingî şnîka vî malî teslîmî bike. Çunku evê malê vana dixutin, eve agir e dixutin. Bê heq teb'an bi zulm. İnne lezîne yekulûne malel yetama zulmen innema yekulûne fî butunihim nara. Xwedê Teala bişt evê malê van êtîma dixutin bê heq bi zulm. Ew yê agirî dixutin agir heke çi zikê wî de. Ve seyeslewne seîra. Û dûmahiya van ji çi ye? Agir e neûzû bîllah Xwedê Teala me parêzitin. Êkî selefa dibêjitin Mirovê ewê malê yetîmî xwarî bi zulm roja qiyametê wextê rast bitin agir ji devî derkev, ji guhê wî derkev, difnayî derkev, ji çavî derkev vê rêkê alem dê zan ku evî malê yetîmî yê xwarî. Piştî sahabiya gul vî ayetê bîrî ku xwe nêzîkî malê yetîmî neke, rabîn ewê yetîmin malayî de zadê xwe û zadê van yetîma jêk cida kir. Ser wan giramî çend rojek av xwarina henê mat fesidî. Îna gotin Pêxemberî aleyhî salatu vesselam Rabbil Alemîn got ve yeselûneke anil yetama qul islahun lehum xeyr. Ya Muhammed pirsyara êtîma ji te dikin, bêjin wana başîkirina li gel wana ve xêr e bo we. Ve in tuxalituhum fe ixwanukum. Heker ji xwe hîn tiştê xwe têkilî tiştê wana bikin ew birayet we ne. Wallahu ya'lemul mufside minel muslih. Xwedê Teala zanit kî ji we niyeta wî xirab e û kî ji we niyeta wî baş e bo serederîkirina li gel van êtîma û herwesa malê wana. Bija ya ya ewê tu para ku min dike bi navê êtîmî. Ya ew rêkxirawa tu para ku min dike bo êtîmî elesas. Ya ew hizba tu para bangeşe dike bi navê êtîmî. Hişyar be, hişyar be. Agir e veha. Ya birayê mezinê van êtîma. Keyfa xwe miamlet û serederiyê li gel van para neke çi tiştê zawqê te lê de tu bixwe vexwe. Hişyar be. Eva agir e, agir. Divê tu di berjewendiya wan de şol bikê. Ya ew mam, ew xal, ew bapîr, ew dayk, evê babê wana mirî. Ne bi keyfa xwe erdê wana li êk vekin herekî bi xwe parçekê bibit yan ji bi keyfa xwe bibin firoşin dî berjewendiya xwe de wan bi xwe re bi kar bînin. Eve agir e. Pêxember bê sellem ji heft tişta xwe dîr bikin ewê ku mirovî di hîlak dibin. Xwe ji wan tişta dîr bikin. Çi tişt heye? Êk ji wan ew e xwarina malê êtîmî ye. Xwarina malê êtîmî ye. Her wesa Rebbil Alemîn dibêjit fe emmel yetîme fela teqhar. Ya Muhammed wekî İbn Kesîr Xwedê Teala rehmê pê bid bişt ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ka çawa tu êtîm biyê bije qedrê êtîmî bigire ma tu zanê êtîmî çende ye. Tu ewî paşvelê nede. Zelîl neke, îhana wî neke, başiyê li gel bike û her wesa li gel nerm be. Qetade dibêjitin, tu bo êtîmî wekî babekê bi rehm be. Wekî babekê bi rehm be. Belê eve hindê nagihînit ku mirov nedayînit êtîmî. Heker malekê êtîm tê de bin. Boçî, jinkeka dev Ibn Sîrînî ve gotê me hindek êtîmê heyîn. Ewî çi gotê? Gotê wî li gel bike ewa deybab li gel biçîkê xwe dikin. Heker mihtacî deynanê bî deyniyê. Boçi? Çiku bi deyk û bam nadeyni biçîkê xwe de îlle xêra wî de bitin. Îlle tiştekê kirî evet xêra wî de ku tu deyniyê. Da bo çi da terbiyet bikeve dayî neçit wê xeletiyê nekitin. Hingê tu çi deyniyê. Vija ev êtîmê he gelek gelek qedre dev Xwedê Teala ve. Pêxember bêjt aleyhî salatu selam ez û ew kesê sereguhiya êtîmê dikin ha hosanin. Tila xwe ya şehdê û ya nîvê da piçekê jêk vekir. Vêca sehkê eve çend menzîlek mezin e, çend qedrekê mezin e ya ew bapîr, ya ew pîr, ya ew met, ya ew mam, ya ew xalet, ya ew xalê sereguhiya vana dike, ya ew kesê biyanî ew ê tu malê xwe harîkariya wana dike, yan ji tu terbiyet dike vana çend mizgîniyeka mezin e bo te. Çend dilxweşkereka mezin e ku tu wekî Ibn Batal dibêjitin heq ew kesê gul vî hedîsa henê bitin emelî pê bike da bo çi da bibit hevalê pêxemberî aleyhî salatu vesselam li kî ve de. El xweştirîn cih li biheştê de kî ve? Fîrdews-il E'la. Ev çi tiştî? Ev ê karî hevseroguhiya êtîmî. Her wesa seroguhiya dayî êtîmî Pêxember bêjt aleyhî salatu vesselam ev ê seroguhiya dayî êtîmî bigitin her wekî wî kesê wî cîhadê di rêka Xwedê Teala de dikit. Subhanallah. Û bi rojê bi rojî û bi şevê jik rabin nivêja bikitin. Çend xêreka mezin ev e çend bi qedre li Xwedê Teala ve ev êtîmî hene. Vêca hişyar be hişyar be heker tu ji nefsa xwe ne emîn bê ku tu parê vana bikeve deste de malê vana bikeve deste de tu rabê zilmê li vana bike hişyar be xwe taloqey malê vana neke. Pêxemberî aleyhi salatu selam çi got Eba Zerrî? Ya Eba Zer ez dibînim tu daîfê û ez wê tiştê hes dikim bo te ew ez hes dikim bo nefsa xwe. Hişyar be xwe nebe pêşewayê duwa ji yanî emrî li duwa tike neke. Nebe berpirsê di kesa ji tenê. Û her wasa hişyar be bila xwe taloqey malê yetîmî neke an bila malê yetîmî ne di bin destê te ve bin. Boçî? Hindî hin ditirse ne ku taloqey vî malî bitin ev çi tiştî bi zilim. Ev zilim. Ulul Ezm Xwedê Teala hinart ku pêxemberek eleyhî selat û efdalu teslîm Mûsa li gel Xidirî bo çi tiştî bo parastina malê vî êtîmî wekî sûretke hevdehadî. Di bin wî dîwarî de Xwedê Teala gotî me yê hêlatî heta bi baliq bin ev her du êtîmê tenê yan ev êtîmê tenê. Ibn Umerî xwarin nedixwar îlla li gel êtîmî nebit. Kesek hat da Pêxemberî ve eleyhî selat û efdalu teslîm şikayeta dirreqiya xwe kir. Ya ew hîn dirreq û li çareseriyê digerin. Ev e çareserî. Got ya Resulullah dilê min req e. Îlaceke bo min bêje ku dilê min nerm bit. Îna Pêxemberî got eleyhî selat û selam tu hes dikî dilê te nerm bit û mihtaciya te ji biqetit. Ya tu dibêjî şolê min bi serê guve nayên mihtaciyet min naqetin. Îlacek sehel ha rehmê pê tîmî be. Serî wî meseh ke û ji xwarina xwe bide wî. Dilê te dê nerm bit û tu dê gihê mihtaciya xwe. Hedîseka sehîh e. Îmamê Ehmed Xwedê Teala jê razî bit demê kesekê pirsyar jê kirî dê çawa dilê min rehet bit gotê here daxilî qebristanê bibe û her wesa serê êtîmî meseh bike. Xwedê Teala me parêzit ji vê guneha mezin û em xwe taloqey evî malê êtîmî nekin bi zulm. Wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.